دم باشه والو و چی کرد في هفته بریده درس بخوند درس ما گفته بود گیم زده ملی نری ولی نری بخوند باشه ج درسین بوری اکو درباس بونه پرسه و هنه یعنی جه ناتو به فهم کرن جه اکو زلال نبون پرس مرسه کتی به سری و هنه نه تنه آتیه فهم کرن و دمی هم درس خواه بردوام بکن ام لکیلر ما بون جنابکا وگروک جنافکا و گروک ما بون چیه جنافکا و گروک کی بیجه؟ خواه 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 لخواه و دیگره جبر و جیر گوتن و گروک وکی رونایی لجیه کی دخه و پاشتتی دوی باته ده لورتنه میناک دانه گوتی از به مالبات خواه دجیم او سپارتک خواه چه دیکن نام جواره هنک پیناسه من آماده کرد جواره بخوینم ام پشتا بنارن کنسر تخته چیده ben. Cinafka ve gerok nerume em bi Kurdî peyveke me heye nerume. Nerume çiye? Yani hem nere hem me. Yani hem şuna ner digre hem şuna me digre. Ji bo bi Kurdî em jeret bên nerume. Nerume. Bi Kurdî var dibêjin. Ev jî were ye cinafka ve gerok minak yani dema jinek jî bi karbîne dibêje xwe dema zilamek jî bi karbîne dibêje xwe yani wekî em bêjin peyvên din nayê guhertin zayendê nagre paş xwe ya jî pêş xwe ya jî ciyekî nabêjin mesela em bêjin xwe nabe xwê ya jî nabe xwî xwe xwe ye nayê guhertin taybetiya wê ew e qet nayê guhertin di kurmancî de di soranî de tê guhertin li kurmancî de nayê guhertin yani gerek bunu tev levdû nekin koma wê jî tune ye yani tu nikarî bêjî xwe tu nikarî kom bikî ew nişîna kom jî tê bikaranîn minak dema ku tu dibêjî Birahîm û Mahmûd bi xwe çûn dîsa xwe bikar tê ew xwe şîna herduya jî tê bikaranîn demek ku em bêjin bêrîvan bi xwe çû ya jî bi tena xwe çû dîsa xwe ye dema ku em bêjin bêrîvan û Birahîm û Mahmûd û Rênas bi xwe çûn dîsa xwe her xwe ye yani ew xwe guhertinê çê nake em ê xwe amade bikin em ê xwe amade bikin erê ez ê xwe amade bikim em ê xwe amade bikin xwe her xwe ye yani nayê guhertin fermo awal birayî مرۆڤ ji lêkerê fêm dike ez bawer mamostewan yek ew hevo jimare û rast e komun ji lêkerê tê fêmkirin bestedî hinek peyv hene dibin kom yani kom awan heye minak dema dibêjî ez sêvê dixwim ez sêvan dixwim ne weriye ya jî cînavk minak cînavka ez koma wê çi ye koma wê em ne weriye em koma wê ye yani ez koma xwe em e tu koma wê hûn ne weriye lê xwe hem ji bo kit em bikartîn hem ji bo kom em bikartînin yani ji bo kom tiştekî ditine ye yani dîsa xwe ye fêm bû em ê çawa zanibin di ciyekî de xwe bikarbînin çawa zanibin di ciyekî de cînavk bikarbînin minak dema ku em dibêjin bavê wî ya jî birayê wî ya jî hevalê wî ew bav bira heval li vir kirde ye wî bireser e yani objekt e dema ku em bêjin mesela birayê xwe ya jî bavê xwe em ê çawa zanibin di ku derê de em ê çi bikarbînin di ku derê de em ê bêjin birayê xwe ya jî pênûsa xwe ya jî em bêjin ava xwe ya jî em ê di ku derê bêjin pênûsa wî pênûsa wê ava wê kî dikarî bêje em ê çawa şev dû derxin vêna
خودیتی Minak em dibêjin evîn çentê xwe vekir. Çima em nabêjin evîn çentê wê vekir. Ya jî çentê wê vekir yani. Çünkü evîn wê ye. Çima em nabêjin em ji ku fêm dikin ku gerek xwe be ne wê be. Gava ez xwedî wê tiştê bûm veşare dibe xwe. Mînak rûken nizanim lênûska xwe vekir. Wê çaxî rûken xwediyê wê lênûskeyê. لنسكا من Erê. Yani dema belê bêje گاوا خودیتی هبی پیوسته خودیتی هبه. اره خودیتی هبی خو یعنی جناف کا وگرو پیوسته کار بینه baş. Di hevokê de ger kirde û bireser heman kesbe. Kirde û bireser heman kesbe ve demê em bi xwe bikartînin. Xwe. Mînak dema ku em bêjin me got mînak evîn çentê xwe vekir. Ger em bêjin evîn çentê wê vekir. Ve demê ew wê dibi kesekî din ya jî keseke din. Nabe ê xwe. Ez binivîsînim ji bo fêm bikim. Dema ku em bêjin evînê çenteyê em li vira wisa bikin wê li jor binivîsînin ya jî wî ne were û li vira jî xwe binivîsînin. Vê demê em cudahiya wê dibînin. Dema ku kirde evîn kirde ye ne were em binivîsînin vira kirde bila bê fêm kirin. Çenteyê wê wî ev jî dibe bireser. Em li vir lêkerê jî binivîsînin vekir me got. Vekir. Ev jî lêkera me ye. Erê. Çenteyê wê li vir bireser e. Çenteyê xwe çenteyê wê bireser e. Ger kirde û bireser heman kesbe. Heman kesbe. Heman kesbe çi wateyê de yani ev û ev yê hevin. Dema ku yê hev bin di kurmancî de em xwe bikartînin. Em ê demê vêna radikin em xwe bikartînin. Em dibêjin çenteyê xwe vekir. Dema ku em dibêjin evînê çenteyê xwe vekir ew xwe û evîn em zanin çenteyê xwe ê xwe vekiriye. Lê ku em bêjin evînê çenteyê wê ya jî wî vekir ew çente nabe yê evînê. Ew çente dibe yê heval Mahmud, İbrahim, Aziz yekî din ya jî dibe yê hevala Rûken berivan lê ew nabe yê evînê. Ji bo wê em cînavka vegerok bikartînin. Di rewşên wekî me got di rewşên ku kirde û bireser heman kesbe. Ger ne heman kesbe ve demê em cînavkekê bikartînin. Em dibêjin çenteyê Selhedîn vekir ya jî çenteyê wî vekir. Lê ku heman kesbe em dibêjin çenteyê xwe vekir. Mînak em bêjin berivan bi xaltîka xwe re diaxive. Berivan bi xaltîka xwe re diaxive. Dîsa xaltîk ya berivan bi xwe ye. Li berivan re digere. Ger em bêjin berivan bi xaltîka wî re axift. Ya jî ji ber ku berivan em bêjin mê ye em bêjin berivan bi xaltîka wê re axift. Ew wê nabe berivan. Ew wê dibe keseke din. Perîxan be ya jî Rûken be ya jî yekî din be. Lê ku berivan bi xaltîka xwe re daxive yani hem bireser û hem kirde heman kesî îfade dikin ve demê em xwe bikartînin. Fêm bû?
Zelale yani. Zelale. Tamam. Ucbo komci disame varıp kalbinin minak embezin berivan be haltiken khore da ve disay khoya. Ya embezin berivan u evin be havalen khore da ve min evcikom le khwa disa khoya. Khwanay guhartin. Em khoya nikarim bikin kom le em şuna kom bikartinin. Haltiken khoya hundu kesin. Berivan u evin u rukencem bixser bila bi sekas bixaltikin xware daxilin bi komre dîsa ew xwe ji bo ve herçî kesaye yani ne ji bo yekê ji bo herçî heye û dema ku bêjî berivan bi xaltika xwe daxile ji bo yekê ye yani hem ji bo kit hem ji bo kom em xwe dikarin bi kar bînin ev fêm bû tamam eger fêm bû em derbas bikin ji ber ku xwe cînavkeke girîng e em di Kurdî de pir bikartînin. Bêje ama serê axaftin ama binê axaftin ama xwe tê de heye. Minak em ji yekî pir sikin tu çawa hatî vira dibêje ez xwe bi xwe hatim. Xwe bi xwe hatim. Ya jî ez bi xwe hatim. Ez bi tenê xwe hatim. Ya jî yek di ber xwe de daxive em dibêjin ma tu çi dikî bez bi xwe re daxivin. Ne var ê? Ji bo yan pir bikartînin gerek em rast bikarbînin dema ku bêje ez bi wî re daxivim ha ez ê tê bigêjim bi yekî dir daxive dema ku bêje ez bi xwe re daxivim ez ê bigêjim di ber xwe de daxivim em derbas bikin li vir hokerên çendaniyê heye em îro dersa hokêra nabînin ji ber ku hoker mijareke girîng e hokera di dersên pêşiya me de em ê bi berfirehî bibînin ji ber ku hoker di hevok de hêmaneke girîng e çavaniya lêkerê ji me re derdixe hijmara lêkerê ji me derdixe ciyê wê derdixe gelek tiştê lêkerê bi me dide nasandin ji bo wê em demeke fireh de bibînin yani derseke sax em ê bidin hokeran baş e em ê jî derbas dikin em tên navê meh û demsalan dem û demsal kî dikare bixwîne dem û demsalan İbrahim tê bixwînî baş e bixwîne bixwîn ez jî vanal vir dibere binivîsînim tu bixwîn ez jî binivîsînim Navên meh û demsalan Bihar Adar Avril Gulan Havîn Pûşber Tirmeh Gelawêj Payîz Rezber Kewçêr Sermawêz Zivistan Berfanbar Rêbendan Rêşemî baş e niha her herêmek hinekî cudatir dibêje ne var ê em niha binerin ka kîjan herêm çawa dibêje em ona jî zanibin em bi vî awayî jî zanibin awayê ku di Pirtûkê de hatiye nivîsandin li gorî ev awayê Pirtûkê de hatiye nivîsandin li gorî rewşa xwezayê hatiye nivîsandin yani wisa nav Kurda da tê bikaranîn mînak av diçe rehê daran gotine avrêl gul vedikin gotine gulan pûş hişk dibe yani giya hişk dibe pûş gotine pûşber em bêjin gelewêş ya jî rezber rez demê rezaye gotine rezber kew derketinê çêrê gotine kewçêr li gorî wêna çêbûne û hin herêm cuda cuda jî bikartînin em dest pê bikin mînak adar li ti herêman cuda tê gotin hemû herêman wek xwe ye wê demê em bêjin adar em erê bikin em bêjin adar temam e avrêl Nisan Nisan de cema Nisan cema jî Nisan wê demê em dikarin li vir Nisan jî binivîsînin ne var ê eger di nav gel de tê bikaranîn em dikarin bêjin mînak em dibêjin kulîlkên Nîsanê ew kulîlkên sor hene di meha Nîsanê de vedibin weke rengê xwînê nava wana reş e em ji were dibêjin kulîlkên Nîsanê ji bo gulanê gulan hemû dibên gulan ormiye jî dibe gulan tamam baş
Em ê jî erê bikin. Lewsa tam erê bibe. Em derbasî havînê bibin. Havîn, puşber, Haziran. Haziran gelen. haziran cema, Haziran. haziran ve haziran. Tamam, em haziran jî binivîsînin. Tirme. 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 Tamam. Gelaveş. Tabak. Tabak. Em dibêjin pengava pazdeyê tebaxê. Em dibêjin tebaxayê gelaweş. Hûn dibin gelaveş? Belê, Cem we. gelaweş. Gelaveş. Kî vekî din gelaveş bikartîne? Hemî dibêjin tebak. Tamam. Pengava pazdeyê tebaxê. Em binivîsînin tebak. Em werin payîs. Rezber. Li cema çi ye? İlon. Erê. Aliye ve? İlon. Aliye ve jî İlon. Em binivîsînin İlon. Kevçer. Cotme. Kevçer. Cotme. Hûn? Cotme. Elinik ca kew derdikevin çêrê wê demê ji erdê xwe cot dikin. Cotme. Yani meha cotkirinê. Sermavez. Müjdar. Hûn dibên mijdar. Aliye ve? Müjdar. Mijdar. Mij digre ser dara, gotin em mijdar. Başı. Berfanbar, Kanun. kanun, ne kanun? Kanun. Keya nerm. Keya huşkeye, keya nermeye. Kanun, veki karık. Kanun. Jibor rebendan, Çile. Çille. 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 Ev jî çile zivistan erete gotin. Reşemi, Sıbat. sıbat. Bat. Em dibêjin panzdehê Sibatê dek û dolap li ser gelê Kurd gerandin. Sibat. Baş e. Em ê çi bikin? Bi her du avayan jî em ê zanibin. Erê, em ê hem bi avayê ku li Pirtûkê hatiye nivîsandin, hem jî avayê ku li herêman tê bikaranîn em ê zanibin. û demê ku me da fêrkirin jî, bi hinekan me da fêrkirin jî, ji ber ku pirayî ji we dixwazin bibin mamoste, ne were yevîn? Em ê çi bikin? Demê em bidin fêrkirin jî gerek em her du avayan bidin fêrkirin, ku mirov demê çûn herêmekê çûn ciyekî nekevin nav şaştiyê, çewtiyê nebêjin mamoste ji me re gotiye kewçêr, ev cotme ji ku derê derket. Ji bo ku wer nebêjin, em divê her du avayan bidin xwendekaran. Em bêjin her du jî têm bikaranîn, her du jî hene, li kî canêra satî şaş nemîne. Baş e. Navê rojan kî ji mir bijimêre navê rojan? Xwedê bike navê rojan jî cuda be îce dekan binerin. Evel Mahmud. Şemi, yekşem, düşem, seyşem, çarşem, penşem, in. Sebtullah çukur. Sept. Mamoste rastel herêma me jî têb karanîn li belê tahmin dikim ji Erebiya jî ji zimanê a Suryanî tê. Sebtullah. Arabi. Laht belki jarabi bir de sebt ne jarabi. Na Suryanî jî bikar tênin vê ya. Süryani jî bikartîne. Pirayî herêm dibêjin sebt û laht ne were ye? Lê arast şemî û yekşem. Êve çi Ahmet dibêjin? jî yani herema me de şemîre sebt û Yekşemere yekşemere lah jî lah dibêjin. dê dibêjin ama Arabiye sebtê jî tahmin dikim Arami. Arami. Erê. Arami. Berivanın çi dibêjin? Em dibên înî û pişînî. Paş ini. Ere şemî em dibên pişîn em Şemîr nabêjin. hûn dibêjin paş ini. Ere. Ew jî heye, li herêma ew jî heye rast e. Jî ken hûn? Em dibêjin şemî yekşem. Şemî yekşem?
Herama. Peşketi ne? Herema ve ya herema berivan peşketi tire. Sen hadi ne var? سبت لحظة مصر Satla. Botan, شەمی یەکشەم Samsur, Paşne, ini Paşine ne? Böyle. Samsur veran şere uçku diken hem du Paşine hal. Nem dirane hemri. Nani. İbrahim Serhat, İni jî înî başînî heye. Serhadi. Ama yedin ara Roşlat, Şembe ekşem. Şemi Ekşem. Kelekote evci Samsur'a. Tamam. Başa Şemi Ekşem em bikartinin amusa bidin feyirkirin. Öyle. Başta be. Danın roje hene. Em danın roje bibinin. Berbank, beyani, nivro, berevar, evar, şef. Beyani em nu bikartinin. Ne var ya? Bereme beyani net got med got sıbeh. Ji sorani hatiye em bikartinin. Ji sıbeh çetire. Sıbeh be Arabiye. Em dikarim beyani ji sorani binin bikar binin. Nivro, berevar. Berevar ji asr te gotin. Ev ji İslamiyet ete. Ve berevar ji dibe. Berevari. Berevar. Evar u şef. Şual her deri ve keve. Danın xwarine. Berivan ka danın xwarine bixwîne. Kerema xwara. خورینی دانه خوارنه یه یکمینه Beli. داشته خوارنا سر سبهه یه فراوین خوارنا نیورویه شیف خوارنا ایواریه پاشیف جی خوارنا نیوه شویه Beli. Em Kürt bir xwarine dixwin. Dema ku em destpêkê li ser zikê birçî tiştekî bixwin, em dibêjin me xuriniya xwe şikand. Ne var? Yani ew xurinî dişkê. Êdî xurinî namîne. Dema tiştî ket qirkate, çû zikê te xurinî namîne. İcazê şûnde tê, taştê tê, nîvro tê, şîf tê û Kürt berê diçûn şevberkê, diçûn deran, diçûn ciyan demê vedgeriyan birçî dibûn. Dihatin malê mekeb hebû. Mekeb radikirin li bin mekebê dinerîn ku tirşika êvarî mayî dixwarin ew jî dibû paşîv. Tamam. Yani paşiya şive, şiveke dixwin. Li vir demsal hene, taybetiye demsalan, em şuna bixwînin, em hinekî sohbet bikin. Mînake şevakî pirskim. Bihar, ki biharê bi me bide nasîn. Bihar çi ye? Tişkî çawa ye? Bihar rewşa hewayê hem bi hin germ dibî. Dibe, ne dibi? Dibe. Dibe. Kulîlk û giya şîn tê kulîlk ve dibin. Ew nexweşî û serme û zekema zivistanê hemî diçe, tav derdikeve. Ne var ê? Çavê mirov tavê dibîne, laşê mirov germ dibe, ax germ dibe, av germ dibe, xweza zindî dibe. Em jê re dibêjin bihar hat. Ne var ê? Baş e. Havîn? Havîn? Kî ji welatê havînî tê? Botan havîn çawa ye? Havîn xweş e Xweş e tarîf bike ji me re. Mînak ez nizanim havîn çi ye. Em li Sibirya mezin bûne havîn em nizanin çi ye. Havîn e ji me re tarîf bike. Pêno save bêje. ez jî ji behra spî hatime mamoste wê derê cehennim e wala. Ew de mêj kaxezê bixwîne. Havîn çi ye? Ka ji ber bixwîne. Havîn germ e li gundan dema paletiyê ye. Havînê fêkî digihêjin. Havîn dema betlaneyê ye. Te fêm kir havîn çi ye? Gêm zêde here. Baş e. Tamam. Payîz? Evîn payîz cema çawa ye? Payis cemme hani yani tabii hediye sardı be. Sor dibe. Pelindare dikevin. Duweşin. Dveşin eri. U rengi daraji de guertin. Ba derdikeve. Ba Erê. dest pê dike. Eri bageleki. Eri. Bu kez zivistan? Zivistan sare. Sare. Ama dest pê ke Berf sare. dibare. Berf dibare. Reş tariye. Ne? Yani demsal tên naskirin bi viyawayî. Bihar, havîn, payîz, zivistan, cudayî navbêra wan de tên naskirin. Ê girîng mirov bikare bibide naskirin.
dema bi xundekar ara bi xundekar zarok ra miro çebike miro dikare hem wêneyan nîşan bide wêneyê demsalê nîşan bide hem jî hinek tiştên demsala miro bîne mesela miro kulîlk milîlka bîne ji bo buharê bide nasandin pelê hişk bîne ji bo payîzî eger berf merf spî tiştekî spî ji bo zivistanê yani miro dikare wisa bi wêneyan bi deran miro bide nasandin em niha bi vî awayî em dikin dawiya vê mijarê li vir saet hene mijara saetan em ê saetan dema pêşeme de bibînin tamam dema we bimîne xweş Ben baş mı?